pencereyê ku bi telên resayî hatiye pîçan li ser rûberê tablo xwe hildide. Di hundirê pencerede mêrk û çîmen bihra bi rengên roja zêrîn hatiye destnîşankirin. Ev rengên herî ciwan bûne ahenga dema bihorî. Li derdorê pencereyê hêkên gewrek kombûne û dixwazin li hundirê pencereyê binêrîn ta ku dem jiyana bihorî ji bo çend kêlikan zindî bikin. Ev cenga kesayetiyê ye ya di navbera vêrastiya rojane û hêviyan ango xewinan de. Dem tücarî paştê ve nagere.